هم د موزیکا کلاسیک ده هم جی د موزیکا مدرن ده جهکی تایبت و گرینکی اموران هیا هر چاندک لگوری سلیقه و بزمین خو گرینگی با امورین موزیک ده لوی اتولیه کردکی جسیوازه هیا جنگیز استا هم موزیک جنه هم جی امورین موزیک چه دکه لیوی سینورین هنرا خوب بزاندنه و بچهکرنا جورین بالکشین آمورین موزیکی بالا گله کسان کشاندیه. Çocukluğumdan itibaren ağaca merak vardı. Di zaroktiya xwe de min meraqa çêkirina amûran dikir û min ji daran amûr çêdikirin. Wê demê derfet gelek kêm bûn. Li mala me tenê mişar û tewşoyek hebûn. Ez wê demê 10 salî bûm û her dema ku darek bi dest min diket, min aha wisa pê dileyîst û yarî dikir. Ez difikirîm û min digot gelo ez dikarim çi çê bikim. Rojekê bavê min tembûreke biçûk anî malê. Min dît ku ez jî dikarim tiştekî wisa çê bikim û çîroka min wisa dest pê kir. Baktım ki ağaçtan yapılmış, ben bunun aynısını yapar mıyım diye başladım. Şöyle dursa detay olarak koyarsınız dallı budaklı. Cengiz Usta hatana bi dehan kelopelan amor ceribandine. Jivan amoraniye ku herî zêde li ser torên civakî hatine belavkirin, temborên ji gundûre û zebeşan, zirna û bilûrên ji hejik û êzingan û bi dehan curên din yên amorên muzîkê ne. Dallı budaklı göstereyim. Tamamen felsefe duyguları... Ez karê xwe li gorî felsefeyekê dikim. Ez hewl didim ku bi felsefeya xwe peyamekê bidim xelkê. Armanca hunera min ew e ku ez peyamekê bidim civakê. Ez bala civakê bikişînim. Ez dixwazim dîroka amûrên muzîkê bi vê rêyê nîşanî xelkê bidim. Ez ji xwezayê hez dikim. Ez ziyanê nadim daran. Ez ruh û deng didim daran. Mesajla göstermek istiyorum. Cengiz Usta tenê ustayê çêkirina amoran niye. Ev heman demê bi amorên xwe hunera xwe jî pêşkêş dike. Ew û hevalên xwe car caran dîwana xwe bi stranên Kurdî geş dikin. Cengiz Meliki pir delale. Çend sale vîşar uğraşmıştı bir. Yani lıkkundur sazê çêdike, li topraqê sazê çêdike, li telefonê sazê çêdike. Yani her tiş çêdike. Çi dipirse kamençe, tendur, org, saz, yani mey, zorna, davul, çi tê birat esen. Her tişi çêdik yani. Ya felaket bir usta yani. Tereddütlen demek. Cengiz Usta'm çok güzel. Cengiz Usta çend salên vî karî dike û dikare bi her tiştî sazan çêke. Dikare her kelopelekî û her cure tembûr û amûrekî berhem bîne. Cengiz hostayekî baş û zîrek e. Fikir, düşünce. Güzel bir teknik yani. Çok hoşumuza gitti yani. Cengiz Usta hunera xwe veke armanca jiyana xwe dibîne ji ber wê jî wî heta niha temborên xwe qet û qet çi caran bipere nefirotine. Lêbelê car car ev wan amorên xwe yên balkêş weke diyarî û yadigarî dide mêvan û hevalên xwe. Cengiz Usta dibêje ji bo kesekî ku bixwaze berhemeke hunerî biafirîne gelek caran çuxuledarekî hişik yan bermayên zebeşekî gundorekî basin. Lêbelê ji bo hunermendan tiştê pêwîst ji keresteyê zêdetir cewher ev e ku hunermend sînorên di nav mêjiyê xwe de bihelweşîne. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.